وڵاتی ئەمریکا تەکەس کرد کۆ ئەو تورکیە دەرباری برێڤەبرنا دەوریên هەفبەش لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەڕاتی ڕێکەفتنە. د کۆنگرێکی ڕۆژەمەڤانی هەفبەش دەنابەرە جوزێف دانفۆرد سەرۆکێ دەستەیە ئەرکانên هەفبەشên هێزên ئەمریکی و مارک ئیسبر وەزیرە بەرەڤانی ئەمریکا دانفۆرد ئەشکەرە کرد گۆنها ئامادەکاری ji بۆ برێڤەبرنا دەوریên تورکی ئەمریکیên هەفبەش لە ڕۆژهەڵاتی چەمێ فەڕاتê tênekirin bê ku heman berpirsê ئەمریکی dema destpêkirina wan dewriyan diyar bike. Heman Jeneralê Emerîkî da xuyakirin jî ku di demanha de li navenda operasyonên hevbeş hemahengiyê navbera Tirkiye û Amerîka tênekirin ta ku dewriyên hevbeş li rojhilatê çemê Feratê birêve bibin. Danford da zanîn jî ku Amerîka û Tirkiye li ser nehiştina metirsiyên ewlehiyê li ser sînorê navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê bi awayekî bilez li hev kirine. Ew jî biriya vekişana tevaya çekdarên PYD li gel çekên xwe yên giran ji navçeyê û cîbcîkirina heftêgihiştinên navçeya Aram e. Di 21 vê mehê de jî berdevkê serokatiya Tirkiye Ibrahim Kalin ragihandibû ku leşkerên Tirkî û Amerîkî di demeke nêzik de wê dest bi birêvebirina dewriyên hevbeş li navçeya Aram li rojhilatê çemê Feratê bikin. Kalin serbar kir û got di hefteyên bê de ew ê pêngavên rasteqîne li ser erdê bibînin û bi pêngaveke herînî ev yek binav kir. Ragihandina destpêkirina dewriyên hevbeşên Amerîkî û Tirkiye li navçeya Aram piştî ku di heftê tebaxê de Tirkiye û Amerîka li ser hejmareke xalê derbarî navçeya Aram li hev kiribûn tê.